Ez niha hevseroka meclîsê giştî bûm. Ez li vî meclîsê de bûm, gilî û gazinê di belingaza bûn. Êkî mihtecî tiştekî ba, êkî ji kampakê hat ba, dihat tiştê mihtac bûn jê re. Me harîkarî jê re dibêr, me çû malê wan şûştên. Belingazekî î nesax ba, emeliyek jê re diviya me misaede jê re dikir. Min Seedat ji ber rojiyat hatin heta niha hatine me neweziandine. Em li ber belingazê xwe li sekinî bûn li hemû wexta li hemû cihê ev cihê ê xêrê û xêratê bû ev ne meclisekî weke meclisekî eskerî bû ya ê weke wan ê tîrê rûst bû ev meclisekî însanî bû miletê me yê belingaz ev miletê me yê belingaz hevçe sal e hatiye heta niha malê wan di wêrankirîne û malê wan diketîne û hestîkê wan li ber Va û barana ne kitekî xwe li êzdiyên me ê di rebenê di rezîl nekiriye xweyî, me jî meclisekî xwe çêkir bi ked û te'ba xwe û rezîliya xwe, me got ka miletê me ka heçê bi malî bê bere malê xwe bike û heçê bi qelema wî bê bile bi qelema xwe bike, ban kirin hola Tawsî Meleka rabine ser xwe ê karek jê bê bire rabine ser karê xwe. Ji miletê xwe rê kiş ma re nake, ev e bû heft sal e, ev e kete heşt sal e de kitekî tiştekî ji vî miletê belingaz re nekir, heta xerîcên me medrese xelas kirine, niha imaltî imaltî bi dest nakevê, niha li malê xwe di rûniştîne, di feqîr in, jar in, kitek êzdîya li tiştekî qebûl nake, çima êzdîya helê Xwedê ne, kî tîrê rûst e dibêjin ev tîrê rûst in li Şingal de ne, kî tîrê rûst e? Ê tîrê rûst xelkê ser jê dike, serê zaroka qut dike, jina dinehibî direvînê, mala wêran dike. Kala mêra li tenûra de şewitînê, bî û şariye ser însanetiyê dike, tehrîbê bi şerê dike. Ew dêr û rûstin ev ne însanê li Şingal de, însanê Şingal însanên muhterem in, ehlê Xwedê ne. Çima ehlê Xwedê ne serrast in? Ew însan hişke dinê li qewlê zemana û dinyayê êkî ev tişt nebihîstiye, êk zalimiyeke wiha nêv hî deng û hingî hî heta niha dengê top û tara. Û sewtê Allahu Ekber ji dengê zarokê me feqîrê di Rebben û kalemîr û pîrejinê me di belingaz derneketiye, vêca dengê top û tarê di Erdogan jî bi ser de ka mafê însanetiyê, ka însanetî, çima dibêjin mafê însanetî ne eyb û şerm e, bila xwe bisehebînin ji mafê însanetiyê berbêjin em mafê tîroristan e, em DAIŞ'ê sêyê ne yê didwê ne, bila ev vî navî banê xwe kin eyb e. Civîna çêkin û dewleta xwe li televîzyona re derêxin û heke ev mafê însanetî ev mafê ev mafê însanetî be cihê gil û gazinê di feqîr û jara wêkî belingaz wêkî xwe emelî bike êkî xwarin mala wan de set hebû xwarin malê wan de nebû et hatin me naviyan nivîstî û me nêv xwe de kom dikir û me nêv xwe de dirav kom dikir û me dibir malê di wan belingaz û wan jere hinek hebû du pîr bi tinên mal de bûn mal hemû et destê DAIŞ de bû hinek hebû kala mêrekî bi tinê bû mal hemû destê DAIŞ de bû zarokê hemû hatbûne Serjêkirin û qetilkirin ê ka mafê însanetiyê ka mafê însaniyetê hebû herin medresa wan binêrin medresê medresa mielimê me mielimê me dibê ratibin. Ka ka hikûmeta Iraqê hikûmeta Iraqê bêdeng e. Heke hikûmeta Iraqê hikûmet ba li esmanê hikûmeta Iraqê re muwatinê wan nedihatine kuştin. Muwatina dikujin û dengekî ji xwe nayên ev çima wiha tirsin ya ya destê wan tê de heye em bizanibin. Hek destê wan tê de heye û êka xwe ye û heke tirsin jî bila netirsin pişta wan in. Em natirsin em xwe natirsin. Mirin careke bila ne dî me bênamûs bê û serê me dî serê wan dî mî nizim bê. Hema ev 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 Merwan heval dijwar êkî ta êkî bi tinê bû emrî 25 sal bûn. Ji fermanê de heta hene li vî cihayê şingal de dike şer ew însanek bû jî ruh û goşt bû xwîn û goşt bû. Çima netirsiya ji miletê xwe re kir. Ji vir hera heta Reqayê û heta Sûrî û heta heçî derê xeter carna du mehan mala xwe zarokên xwe venedgeriya. Ez çû heta keçikeke êzidî bi dest ve tanî bi telefona heke zanî li kî derê ye. Diravekî wî nebû malê wî nebû bi şicaeta xwe çû tanî heke xwe heke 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 bi çi karî be ew ew zarok heke zanîba li kî derê tanî û gihanda malbatê û kêf û xweşoka zarokê wî. Daka wî digot dakê mala me malê hemûka wêran bûne. Tîrorist e û DAIŞ e û xayîn e hemû şikênan di godakê mala me baran ser me de di godakê mala me mezin maye berî mala te here xurfekê bi tinê te. Got min godakê paka çim ha çim xurfekê tê bijî here mala cînara xurfekê pa goda godakê ez mij xwe re hesab nekin ez kurê ez kurê hemû dayika me dayik hemû weke te ne îro hemû weke te mihtacî min in. Ez nikarim ya hekem heta êkî me li destê DAIŞ de heye û ser hevdê dinya ji serê me hene. Îro heke çûme derekê bin carê qîç û jinê wan hemû destê DAIŞ de ne carê xwe mal kirine û xwe nizeça xwe bi terampêl kirine û xwe keşxetiya xwe dikine ev tişt li ba me çê nabe heta ev zilmî ser me heye û. Bîr û behweriyeka me bi Xwedê tawist me lekin em tiştekî bi destê xwe ve em tiştekî ji miletê xwe re bikin. Heta xerîcê me vana weke şexsekî emal di nêv şare'a de ne nayên qebûlkirin li derekî. Êzidiyê me di rezîlê di belingaz de ne li kampa de ne li ber nimet in li ber nimetê her kesî ne ê ê ê xêrekê pê bike û heta ne mihtacî xêrê ne. Êzidiyê me şica in karin bên şingara xwe vegerên. Ew jî dest bine şingara xwe, ew jî tiştekî şingara xwe re bikin. Ket kesek fêde li wan nake, xêre vê axa vê şingarê em ê mirin ser vê axê û em ê mînin ser vê axê. Ev ser bilentayî îro weke weke camêra gotî heçiyê li bir miletê xwe de şehîd bû ew ser ket. Î em jî ba em jî hîvê şingara xwe hene û ji miletê xwe yê ziyê belingas re hene û ji ziyê xwe yê kampan re hene. Bira ew jî dest bine xwe û bes e bindestî û bes e qetil. Ev Xwedê ev Ev ne mesela de'wa bêjin papakê niza papakê here papakê herin li Fransaya et Rûsyaya li Almanyaya li Amerîkaya ê herin her cihî bidin. Em ê behwer kin her cihî bidin bes na wele ew newêrin. Çima ez zanin şingara gelek qetil hatîne ser êkî tiştek nekiriya. Heta jin jinê dehş û ew zaro dehş tirsa xilas dikin dibin malê wan datînin li ber me re dibin û zarokê êziyan nav de ne. Êk jê nabêje hema ka bîne guneş Xwedê qot qotên bikin dakê di wan em ji nêv wan dehşî heta ji nêv dehş nayînin nagehîne Şingal. Behweriyeka me ji hikûmeta Iraqê nîne, behweriyeka me ji alemekê nîne. Bere alema guhê xwe vekê, bere çavê xwe vekê, bi rehmekê bavêje dilê xwe dinya nehêjaya û bira carekê tiştekê mafê mirovanê ka mafê mirovanê ka mafê mirovanê hewa niha mafê mirovanê însan dîtbû bi şer dîbû mafê mirovanê xwe yî derkevbûn. Ev tiştekî zalim e, ev tiştekî wehşî ye, ev tiştekî ne li qanûna Xwedê ye. Ev tişt însan pê zemîrê bi şer bê cerihê, zemîrê bi şer bê bi zemîrê wanî miriye. Me hîvî ji Xwedê heye her însanekî bi zemîr bê û bext bê van teyara li ser çiyayê Şingarê bigêrin hî dengê ê ê ê DAIŞ'ê hov ê Allahu Ekber hî bi sewtê Allahu Ekber band kirin hî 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 di guhê însanê me Şingar de bere vê sewtê van top û tara jî ser me bêne qut kirin me hîvî ji Xwedê heye û miletê me neyê vê yekê ye û miletê me ehlê Xwedê ye û em neçûne hidûdê êkî û me zarok êkî nerevandiye û me qetl û xwîna kil derê êkî de nekiriye em ehlê Xwedê ne û ehle xêrê vê dinyayê ne ê hele xêrê me bê û serkeftinê ji we re û xêr hatên û serçavên hatin kesa.